لباشور روشلات ترکیه پشت آلوزین دمودرش نه و خلکی دوی داره دمینن حول دن کو برینن خود درمان بکن. دشتر لهرمه ده گل کساتی بکشتن و گل کسج به جهوار مایبون. نهال دیاربکر جبو او کسین ده آلوزی ده درونی و تگ و چوی پروگرامیک یا دانسه هاتیه وکرن. او حاول دادن کو به ریتم لاشه خواجه تراف ماه بپارێزن. گوری درینوناس Ayşe apacık bitine bi gotunan emnek ojitangesi xwe derbikevin. diye geçen aslında dans terapisi. Ev pêvajoyeka gelekî giring e. Birêya ritmên laşî ew tiştin nayên ser ziman derdikevin holê. Terapiya laşî ji bo civaka wekî ame gelekî giring e. Ji ber ku hin tiştin hene, mirov nikare bi axiftin bêje. Birêya ritmên laşî derdikevin. Di beşa îro de ew kesin rûbirûyê tundutijî hatin amadene. Bedenimizin bloke olmuş taraflarını açmak aslında. Armanca wêyekê ew tiştê hatî girtin bête vekirin. Bi vê yekê rêyek bû axiftina leşî dibe. Dema leşê me ved be, ewî demî bandorê li ser hestê me çê dike. Dema ku em bi devê xwe biaxivîn, laşê me rêyekê dibîne bû axiftinê. Rêveberê vê derê Kemal Işık dibêje, bi vê terapiyê ew kesin bejdar dibin, dikarin alîkariyê ji bo astanên xwe jî bibînin. Diyarbakır'da özellikle çeşitli sebeplerle şiddete uğranmış. Piştî perwerdeyê em dikarin vê xizmetê bigihîn nexweşxaneyan û ev yek dikare alîkar beş bû nexweşên şêrpencê. Em dikarin wê ji bo zarokan di dibistanan da jî bikîn. Wî demî dê derfeta me hebe ku em bikarin alîkariya zarok, jin û pîran bikîn, yên ku ji ber alûziyên li herêmê rastî travmayê hatine. Özellikle başta olmak üzere. Dema perwerdehiyê van kesan dawî bibe, ew ê amade bin ji bo alîkariya mirovan. Bi taybetî di vê alozî de gel li kes ji bende alîkariyê ne. û ev kesên perwerdehiyê dibînin ya hewil din ku bi rêka zimanê laşî û rîtmên laşî birînên derûniyê mirovan kêmtir bikin.